Rastî ev saleke ser damezrandina vê ke Yekîtiya me yê Xwendevan û Ciwanên Kurd re çûye. Me destpêkê de me kar kiriye ji bo em xwendevan û xortê xwe pêş bixin û em ê berdewam bin ser vî karê hanakê û em serkeftin jî bi alîkariya hevalê xwe û mesûlê xwe û spasiya wa dikin çi kesê ku bi me re bû kar kir û kesê me re ma ser kar. Wek ku îro sersala Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Kurd in, bi rastî em silav û rêz û hurmet gelekî ji war dişînin. Em bêjin her bi her hûn ser bikevin û serfarazî ji we re bê. Îro rojek gelekî giring e li cem me. Îro me hişt ku xortê me bigihine astekî ji astekî rewşenbîrî û netewe û netewî ku karibin pêşerojê de qiyada civakê bikin. Ev ev muhimeke gelekî zehmet e gava em em bêjin bi nisbê ji ji xortê me re. Welakin me karî got salekê de em bigihine astekî gelekî bilind.